Ez şerevan. Her roj sibehê Eymen tîrêzînê xwe dajo vî goşeyî ji kampa Eyn Îsa û dest bi karê xwe dike. Nişteciyên kampê şûna sekinandina Eymen nas kirine. Dema ku paporên wan disekinin ew yekcar berê xwe didine wî. Eymen karê xwe qelêkirina feran bû. Lê ji ber tunebûna qelêkirina feran li kampê, wî dest bi çêkirina paporan kiriye. Ewilê kirine seknên ber Reqa. Dema ez li Reqa bûm karê min spîkirina firaqên krom bû. Em hatin kampa Eyn Îsa ew kar nîne. Ji ber kehreba nîne min dît ku karê çêkirina paporan heye. Berê terzînê min hebûn û min dest bi vî karî kir. Ji ber tunebûna kehrebê û bihabûna xazê beşê mezin ji nişteciyên kampa Eyn Îsa paporan bi kar tînin. Ji bo vê sedemê Eymen dît çêkirina paporan derfeteke kara baş e ji bo wî û karekî li gor îmkaniya wî ya madî ye û ne hewceyî alavên pêşketî ye. اشتغلت تصليح البوابير هاي. Min ev kare kir ji ber ku kehreb û xaz li kampê nîne, piraniya xelkê paporan bi kar diînin û min dît ku ji bilî vî karî çi karên dî bi dest min nakevin. Qazanca Eymen ji vî karî rojane ji du dolaran ta sê dolaran e. Ji ber ên Eymen ji wan re kar dike jî belengaz in û nedikarin pereyên zêde bidin. Lê ev kar beşek ji pêdiviyên malbata Eymen ku ji pênc zarokan pêk tê bi cî dike. بنهار عم اصلح اربع خمس بوابير. Di rojekê de ez nêzîkî pênc ta şeş paporan dirust dikim. Qazanca min jî rojane 1000 heta 1500 e. Roja ku karê min baş be ez pêdiviyên mala xwe dikirim. Eger na em li ser alîkariyên rêxistinên mirovanî dijîn. Beşek mezin ji alavên ku wek dîkor hatibûn danîn û nedihatin bikaranîn weke fanos, loksa û papor. Lê aloziya Sûriyê careke din welatî vegerandine bikaranîna van alavan û ew jî dibin derfetên kar ji mirovên wek Eymen re. Rêber Koro, Dengê Amerîka, Kampa Eyn Îsa.